Zebûra bîstê. Rojê oxirmê giran da Xudan dengê te bibê, navê Xwedê Yaqûb te xay ke. Ji cê pîroz komekê te re bişîne û ji Siyonê te qewat ke. Bire hemû diyarê te bîr bîne, gorî temam şewatê qebûl ke. Bira weke dilê te bide te û mirazê te bîne serî. Pê xilasbûna te em ê şa bin û bi navê Xwedê xwe alê hildin. Xudan hemû xwestinê te bîne serî. Niha ez fam dikim ku Xudan kifşkiriyê xwe xay dike, ji ezmanê xwe yê pîroz caba wî dide. Bi qewata azakirina destê xwe yê rastê. Hinek bi ereba, hinek bi hespa, lê em pê navê Xwedê xwe difirin. Ewana likumîn û ketin, lê em rabûn û rast sekinîn. Ya Xudan, padişê xilas ke û gava em gazî te dikin, dengê me bibê.